Û ji xwe pirsî çima tabloyên elektrîk herdem kesk e, çima ne sor û zer e, kesk û sor û zer. Wê tirka ew qedexe kiriba. Qut û girover. Heneka bidin alî. Çima di hundirê telefon, laptop, heta lîstokên kevin de wek Atari ê îro PlayStation, tabloyek bi xetên zirav û tenik heye û rengê van tabloyan kesk e. Qe ji wehê ev rengê kesk hema wilo hatî. Ev reng balanseke navbera biyolojî, endizyarî û kîmyayî çêdike. Berî robot van kara bikin, endizyar yan jî karkerên teknîkî bi saetan ser mîkroskopa rûdiniştin û kablên tabloya giş bi desta çêdikirin û li şaştiyên pir biçûk digeriyan. Perçek şikestî yan jî xetek ne rast. Ji ber bi çava kar dikirin, gerek rengek bê hilbijartin, bê neqandin ku çavê mirova jê hez dike û pê neêşe. Û ev rengê kes dihêle mirov bêtir bala xwe bide kar û kêmtir şaştiya. Lê ne ev tenê sedem e. Yanî ev rengê kesk ne tenê boyaxek e. Ev qateke, tebeqake bi navê solder mask tê naskirin. Û ev madeyek cudakirinê azil e. Datîn ser baxirê, nihas. Ez bêm baxirê kes nema li vîdeo dina. Em ê ser nihas bimînin. Çi dike ji nihas? Wê ji oksîdasyonê diparêz û dihêle çira xweş dikeblat bimeş. Ji ber wê madeyê ji tişt naçêrkin ku 100% zanin wê çiqas ronahî derbasî hundireyê bibe û bi vê zanebûnê çêtir û rastir xet û têlê xwe dikişînin. Yanî ev rengê kesk ne hema wilo hatî hilbijartin. Xelkê serê xwe êşand heta neqand. Ji ber şaştiyek biçûk di elektronîkê de her tiştî disekinîn. Û ev reng dihêle tablo xweştir bê dîtin, bê parastin û çêtir ser bê neqişkirin. Û çavê me jî nayê şaşkirin. Piştî teknolojiya pêş ket û mekîna dest pê kir van tabloya çêkin. Êdî rengê reş, şîn û sor jî derket. Lê kesk dimîne hîn jî ji xelkê re xwestek ji ber çêtir kar dike.